Lê temaşevanê ja em ê çîne Dihokê, Dihokê cihê bûyerê ji ber ku li wêrê kongre birêve diçe Mesûd Mihemed. Hevkarên bi ayekî meydanî rewşê dişopîne. Mesûd çiyê nî heye gelo? Hekar diyar e ku di hît rojayekê ya kongreyê de çar lijne hatibûne pêkînan. Ewan lijna jî raportê xwe amade kirine û ev rûke biryar bû ku raportê di van lijna bêne xwendin û bêne pesendkirin. Lijna yekê ya peyrewê navxwe Partî Demokratîk Kurdistan diyar e ku raport hatibû amadekirin. Li beriya demekê raport ji bo endamên kongreyê hate xwendin û hate pesendkirin. Ez barim hindek gorankarî di nav peyrewê navxwe partî de hatine kirin. Ji ber vê jî mêvanekê min heye ew jî hêja Mesûd Serinî endamê kongreyê û her wisa kargerê li Qêkê Partî Demokratîk Kurdistan e. Seyda Mesûd fermo vêrê ji kerema xwe. Girîngtirîn ew guherînê ku di nava peyrewê partî de hatine kirin çi bûn? Bi rastî peyrew yek ji karname û bernamên girîng ên Partî Demokratîk Kurdistan çunkî kar û xebata xwe ya rojane li ser peyrewî birêve diçîdin. Wate peyrew cêbecêkirina hemû ew kar û şol û yê ku rojane li nav partî tête kirin di organê partî de peyrew hakim e. Yanî wate hemû tiştek li ser peyrewî ye. Peyrew ev ke hate pesendkirin ji layê bara pitira ku bêjin ekseriyeta mendûbê partî di nav hola kongreyê de. Tiştê ku nî bi rastî peyda bûyî ku cihê xweşhaliyê bû mesela afretê bû. Afret ku heta nûke 10 sadê bû. 10 sadê ku bişte di nav komîta navendî ya partî de vê carê kire 15. Ew 15 zêdebûna afretê ye, dewrê afretê ye, rolê afretê ye pitir ku gelek giringî pê hate dan ku bişte di nav komîta navendî de. Komîta navendî yanî ev nave ji civata serkirdayetî hate ew nav hate guherîn? Encûmen hate guherîn bû komîta navendî. Û yanî encûmenê dî namînî te bi navê komîte dê hête navkirin. Navê komîte hête navkirin. Ew ji dê tesbît bû. Guherîna dî çêbû? Guherîna dî jî bi rastî madeyek zêde bû, bergeyek zêde bû ew ku sizadan, mesela sizadanê. Mesela dibêjîn her hilbijartineka bête kirin çi parlemanê Kurdistanê çi parlemanê Iraqê wextê dengê partî kêm bin, kêmbûna dengê partî kar tê kirinê li ser pêgehê partî diketin. Ev he geleka xirab e. Ev jî çû tê de ku ji bo hindekê he her her layenekê an her kesekê an her karderekê xemsarî kiribîtin di vî karî de yan yan bêjîn Erkê xwe nerabibîtin dihête sizadan. Ev jî dê lijneyek hête çêkirin. Lijneyek ser astê mekteb siyasî, mekteb siyasî dihên tehqîqa vî babetî kin ka kî erkê xwe nerabûye û kê xemsarî kiriye bihête sizadan. Kak Mesûd, berî behsê guherînê dî bikey. Ev e piştî wê çendê hat ku meselan behs behsê cihekê wekî parêzgeha Dihokê bikeyin. Partî hemî gava pêgehê wê yê hêz li verê bû. Bes di hilbijartinên derbas bû me dît partî dengê xwe kêm kirine. Bo vana jî dîvçûn heye te kirin yan lijne hatibûne pêkîna? Ev e dê dîvçûneka zor hête kirin û dê komîtek hête pêkîna. Ev komîte ser astê mekteb siyasî ji bûna ku Hilbijartinên berîn û kej jî hisêb in. Hesab in. Em ê her Tenê ew berpirse dihêne siza dan, lêpêçînê digel de hate kirin. Ev ê ku xemsarî kirî, ev ê ku erkê xwe bi diristayî nerabûn, ev ê ku bûyne sebebê kêmkirina rêja dengê partî û înana xwe re pêgê partî dide. Behdînan çi her parêzgehekê bin dihêne siza dan. Baş e. Behsê gorînê têşta bike di nava peyrewê partî de. Gorînê dê pî rengî nînin ku mirov behs bike. Kargêra dikir ku zêdekirina kargêra û kêmkirina wan nava lijna û li qada û. Ew kar mesela kargêrê yanî heger hat û cihek vala bû an cihekê xemsarî di karê xwe de kir dihête ladan dê êkê dî dê şêwekê hilbijartin di nav hey'a liqê de dê wî kesî hilbijêrin bo cihê wî pir ketin. Peyrewê partî de civatên parêzgeha Her wekî xwe man serkirdatiya partî. Heta nûke moye, heta nûke moye. Kewata li Duhokê jî dê civata kete pêkîna. Nûke moye yanî. Heta serê ne nate kirin Duhokê bête pê. Ev biryare ne biryara peyrewê me ye, belkî biryareka biryareka bilindtir bîtin. Çi dî kak Mesûd yanî xelk hev rûke hemî ne bi tenê kesên partî belkû hizbê dî jî bi giringî ve berê xwe dane vî kongreyê. Çi niyatîbûneka dînî bûneveka dî partî ve diyar e vî kongreyê de? Bi rastî ez di vê Gawdanê evro ke em tê de derbas bîn bo evro bi xwe niyatî partî peyda bîtin. Ku şiarê wê, dirîşmê wê ku bijên demokrasî ye, dirîşmê wê ku dadperwerî ye, dirîşmê wê ku aştî ye. Enî wate em ê berev aştiyê û berev demokrasiyetê û berev dadperweriyê çê nebe gorîne. Ev lijna peyra û lijnê dî raporê tu hatine xwendin? Programê jî hate xwendin, çi guhorîn tê de nehatine kirin. Her wekî xwe wekî bernameyê hizbê wekî xwe ma. Skala jî çi skala nebûn. Yek skala jî nebû. Çimkî bo çi? Ji ber ji ber wê ku dê kenala kete vekin. Kenal di navbera qaîdê hizbê di navbera cenabê serok serokê hizbê kenalê dê ev ev kenala dê girêdayî bê dê tenê girêdayî bê cenabê serokî be. Ev kenala medya Yek ji mişkîlê serekî yê partî bi xwe jî ew e ku na Yanî kadirê wê ne razî ye û nagihît. Ne pirêka sosyal medya ye, pirêka kenaleke taybet e. Ev kenale kenaleke taybet bê tenê dê qaîdê hizbî zanîtin. Her skalaka hebê pirêka vî kenalî digihînte cenabê serokê. Zor baş. Ez pirsareke dî ji te bikim. Jî çi skala nebûn. Baş e. Kak Mesûd, yek ji wan muşkîlê serekî ew e. Yanî berpirsê partî li Badînan nahêlin xelk gihîte dev cenabê Serok Barzanî. Xelkeke hey nerazî ye, xelkeke hey gazindeyê te, xelkeke hey şoreşgêr e, xelkeke hey mexdûr e. Yanî ev kenalê tu behs key dê çareseriya vî babetê Eve çar eve çareseriye û eve rêkeke ji bo hindê ku xelkê me, qaîdê me, kadirê me bigehîte serokê û gazinda xwe, gileya xwe, rexna xwe Ew kenala destê berpirsa de nîne? Na, destê berpirsa de naye. Dest desteke emîn e, ew destê emîn jî yê bi cenabê serokê ve girêdaye. Duhî jî behsê hindê dihate kirin, behsê pêkînana civateka bilind bête pêkînan ser baregaya Barzanî ve bîte. Ew hêjta neketiye. Ev hêjta neketiye danûstandinê de. Baş e. Bernameya virokê piştî nîvro de çi bîtin? Dê dengdan bît. Bo komîta navendî. Komîta navendî. Komîta navendî hend 51 kes bin jî gorankarî wê dihate kirin. Mekanizmê hilbijartin û dengdan. Her dewekî xwe bîtin. Yanî Endamê kongreyê serpişk in, çawa dengî didin, denekê, herêkê çend, yanî bo nimûne ez endamê kongreyê bim, min mafê ez dengî deme çend kandîda. Te heqê heye 51 nava binivîsî. Eh 51 nava binivîsî. Çend mayne heta nûke? Çend nav kandîd yanî? Ez wê ew ji ta dû. Baş e, zor spasê dê me. Serçava, sax be, sax be, serçava dest. Eh bibore, berî piçî jî. Behsê genca jî dîsa vat hete kirin, ji bilî afirete behs kir. Vê carê giringeka Komîta navendî de behsa tê kirin. Genca ku di komîta navendî de dewrê xwe bibînin û bihêne di nav komîta navendî de. Komeka genca. Dest xweş kak. Spas. Bêguman lijna peyrew diyar e ku peyrew hate amadekirin. Peyrewê partî hate xwendin, weke kak Mesûd Yamaje pê kirî hate pesendkirin. Gelek gorankarî di nava peyrewê partî de hatine kirin, şona jî bilindkirina rêja afretê ji 10 sedê bo 15 sedê pitir dê dewrî dene genc û dîsa jî ev gorankariyê dî hindek serastê kargêra û leqa û lijna ev tişt henê jî hindek gorankarî hatine kirin. Lê pahişta sê raportê dî mane hekar wek ya diyar ku ew jî berdewam ji layê lijna ve hatine amadekirin û xwendina wan tête kirin û dîsa wê dî hate pesendkirin ev rûke.